Çardemîn salvegera komkujiya li Parîsê, di heman demê de çaremîn komkujiya duyemîn ya Parîsê pêk hatî, di encamê de nûner û pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanê hatin armanjkirin. Îro di hizûra hemû hevalan de yên ku digotin ji çiya heta gund û bajaran tekoşîna me ya azadiyê ya ser hîmê ku digotin berxwedan jiyan e û jiyan jî berxwedan e ya ser hîmê ku digotin li ser gora min binivîsînin em deyndarê welatê xwe ne ya ser hîmê ku digotin jin jiyana azadî çi dibe bila bibe ji bo azadiya welatê xwe Em ê her der li kolanan bin, ji Qendîlê hetanî Qamişlo, ji Qamişlo hetanî Amedê, ji Amedê hetanî Parîsê di oxira wê de tekoşînekî bêhempa ji bo doza gelê Kurd û doza azadiyê bedelê giran dan. Di hizûra hemû şehîdên Tevgera Azadiya Kurdistanê û bi taybet jî yên Komkujiya Parîsê de em hemû hevalan vedixwînin deqekê rêzgirtin. Nîştîmanê Kurdistan kenekê. Em heval Fîdan Dogan bi nasnav Rojbîn, Leyla Şaremez, Tevgera Ciwanên Kurd yên ku di nehê çileya 2013 de li Parîsê di encamê êrîşeke faşîzma dewleta Tirkiyê di serkêşiya akp û MHP gihêştin asta şehadetê. Di heman demê em komkujiya duyemîn ya Parîsê di şexsê hevala Evîn Goy yê ku di 23 Kanûna 2022 de li Parîsê şehîd ketin, di heman demê de hunermendê me hêja Mîr Perwer û kesayetiyekî welatparêz yê Kurd yê ku Parîsê jiyan dikir Ebdulrehman Kizilce ewana hemû hevalê me bi bîr tînin yên ku li ser xeta Rêber Apo her dem Rêberê me gotin ger hûn bixwazin mezin jiyan bikin û azad jiyan bikin şehîdên xwe nas bikin û li wan xwedî derkevin. Destûrê nedin kesekî bi dilopê xwîna pekrawanan bilîze. Xwedî derketina li şehîdan erkê gelê me yê welatparêz e. Careke din ê jî di hizûra we de em hemû şehîdên Parîsê bi bîr tînin. Em dibêjin hûn di dilê me de jiyan dikin. Îro ro bi hezaran Rojavayê Kurdistanê li ser rêka Sakîna, Rojbîn û Leyla û Evînan berdewam dikin. Pêşengtiya şoreşa Rojavayê Kurdistanê ya ku digot jin jiyana azadiyê. Her wê Parîs bimîne dîroka yê ku Tevgera Azadiya Kurdistanê bi pêşengtiya hevala Sara di dîroka berxwedanê de binivîsînin, pêl bi pêl bi ber Dêrsima rengîn ve herin. Ez ê bibêjim xwediyê destana qehreman im, şopedarê Egîd û Rustem im. Her ez ê bibêjim, her ez ê bêjim dîroka berxwedanê. Her ez ê bêjim ji çiyayê Qendîlê ber bi Rojavayê Kurdistanê ketim. Her kes bibe şahidên Tevgera Azadiya Kurdistanê. Li ser rêça Rêber Apo me berxwedana Rojhilata Navîn im. Ez Sakîne me, ez Fîdan im, Leylan im. Yên ku şopedarê azadiyê me ti carî ji dijmin re me serî netawan. Her dem me got berxwedan jiyan e. Her dem me got em ê ti carî ji bona faşîzmê nebin koledar. Her me got em ê şopa şehîdan bin û li Parîsê jî bûne nimûneya berxwedanê. Hûn di dilê me de ne, hûn di ramanê me de ne. Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd bi şehadeta van hevalan serî bilind e. Me dinya hejand bi Parîsê, me dinya re got em ê li her derê ji bona tekoşîna azadiya Kurdistanê li ser piya bin. Em bi hev re jî dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.